تاوی هەبوونا ئەستەنگیان لە پێشیا پەنابەرێن ڕۆژاوای کوردستانên ku lê kempên Herêma Kurdistanê û nava bajaran dimînin hene. Kurdên Rojavayê Kurdistanê girîngiyê bi xwendinê didin û zarokên xwe dişên dibistanên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ji wan re dabîn kirine. Lê gorî emarên li berdestê arkêjmareya şagirt û qutabiyên Rojavayê Kurdistanê yên ku li dibistanan hatine tomarkirin 32,198 şagirt û qutabî ne. لە هەولێرê 16,088 شاگرت و قوتابی، لە دهۆکê 12,796 شاگرت و قوتابی، لە سلێمانiyê 3,314 شاگرت و قوتابی. وەکە هاتیە زانین ku ژمارەیەکە mezin ya şagirt û qutabîyan dev ji dibistanan berdane ew jî ji ber hebûna astengiyên aborî, rê, karkirin, ziman û nebûna kelûpelên xwendinê. لە گۆری ئەمارên تایبەت بە ئارکێژمارەیە dibistanên تایبەت بە Kurdên Rojavayê Kurdistanê li her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê 56 dibistanên، li Hewlêrê 28 dibistan، li Duhokê 18 dibistan، li Slêmaniyê 9 dibistan. Derbarê ezmûnên xwendevanên polên nehiyên binêretî û polê 12 amedeyî، Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye ku li rêkevta 26/5/2019 ezmûnên qunexa amedeyî dest pê bikin û li rêkevta 27/5/2019 ezmûnên pola nehê binêretî dest pê bikin û çend ezmûnek wê bikevine piştî cejna Remezanê de.